Eklemek istedim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji sûretê Beqere ayet 187. Rabbê alemê wiha kerem dike, Hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne. Di behsa jin û mêra de. Yanî jin ji mêrê xwe re wek çi ye? Mêr ji jina xwe re ji pîreka xwe re weke çi ye? Xwedê Teala bi vî hawayî ji teşbîha wê çêdike dibê win ji wa re wek cilekê ne, ew ji we re weke cilekê ne. Yanî zilam ji pîreka xwe re wek kirasekî ye, wek cilekê ye. Pîrek jî ji zilamê xwe re wek kirasekî ye, wek cilekî ye. Yanî çawa bê kirasê însan, cilê însanî, însanî muhafaze dike ji şermiyê, ji bêedebiyê, ji bêheyayiyê muhafaze dike. Ji sermê, ji germê muhafaze dike. Eynî wilo zilam jî pîreka xwe muhafaze dike, jê re dibê wek sitarekê ji guneha û ji gelek xeta û kêmaya muhafaze dike. Pîrek jî ji zilamê xwe re wek sitarekê ye, wek kirasekî ya. Wî muhafaze dike ji gelek guneha û ji gelek eybiya û ji gelek xetayê nerrê, tiştê nerrê wî muhafaze dike. Bê çawa cil însanî spehî û xweşik dike, eynî wilo zilam jî pîrekê xweşik û spehî dike, pîrek jî zilamê xwe xweşik û spehî dike. Bê çawa cil xweyê însanî timam dikin, nuqsaniya wî timam dike, zilam jî pîrekê timam dike, pîrek jî zilamê xwe timam dike. Zilamê ku ne zewicê di îmana wî de kêmayî û nuqsanîkek heye. Bi zewacê re, bi helaliyî ev îmana wî timam dibe. Pîreka ku ne zewicê jî di îmana wê de, di dînê wê de nuqsanî heye. Wadê ku bizewicê vê nuqsaniya xwe bi wî zilamê xwe, bi wê helaliyî timam dike. Na xwe teşwîqa me çêdike li ser ku Zilam bê, pîrek bê, nezewicî nemênin, ji xwe re bi helalî bizewicin, deqena têkilî rê heram nebin, çavê wan ne li derve bê, çavê wan ne li heramiyê bê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn.